Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja dîsa di bernameya Şeva Hicranê de. Dîsa jî wek caran em ê ber bi hindek aliyên din, hindek rexên din û dîsa jî em ê hewl bidin hindek pirsan û pêr pêre hindek bersivan werbigirin. Mêvanên min yê vê bernameyê rojnamevanên Kurd Heysem Hecî û Azad Ebdikê hûn her du jî bi xêr hatine ser sera ser çavan. Belê Heysem, ji xwe em ê hindek kêlîkên ku dikarin ji bo bûneweran, ji bo mirovan, ji bo hetanî hişê mirov, bîra mirov hindek kêlîkên dijwar. Di hemê em bêjin cihan de û cîgehan de hindek carna bi navê şervanên nenas tên naskirin. Em ê ji xwe bajar Serêkaniyê û bêyî ez pesnê we herduka jî bidim, bê pesindayîn. Yanî di şerê Serêkayîniyê de wexta ku tê behskirin yek jê mafdar a dîtir Heysem Hecî û Azad Ebdikê tên ser zimanan. Xelk direvin, koçber dibin, êrîş dest pê dikin. Hûn çima neçûn? Ji xwe pêşî tu behsa mafdar dike. Ez dixwazim biçekî behsa mafdar bikim ji xwe pêr em ê bigihin. Çima neçûn? Çima em neçûn? Lê ji bîra nik. Mafdar ji xwe berî şerê Serêkaniyê wek biryar hat girtin ji hindek xorta gin û tiştek çêbibe rihê Serêkaniyê be. Mafdara heger em qalayê bikin wek rûpel ji xwe rûpelek Facebook bû. Lê jê zêdetir hezkirnak bû. Jê zêdetir rihek hebû. Ew ew rih rihê hezkirinê di navbera komekê ji hevalan û biryar girtin ku li Serêkaniyê bimînin. Ji xwe wextê şerê Serêkaniyê dest pê kir ew grûpên çekdarê yek bi navê Ceyşil Hur derbasî bajarê Serêkaniyê bûn. Em ji wan xortana êk em êk û rûpela mafdar çêkirin. Em li Serêkaniyê man lê bi biryarên tekane. Yani her yek her yek bi serê xwe. Her yek bi serê xwe biryar girt ji xwe ez û Azad em wê çaxê ne li cem hevdû bûn jî wextê Balafirên rejîmê li bajêr topebaran kirin. Azad li deverkê bû, ez li deverkê bûm, Mihemed li deverkê bû, Rodî li deverkê bû, her yek ji me li deverekê bû. Lê biryar hat girtin tekane ê min biryar stand wê çaxê ez ez ê Serêkanî bim. Azad telefûnê min kir, tu li kur im? Got ez Serêkanî im, got temam ez jî dimînim. Em wilo têkilî di navbera me çêbû. Êvarî em li cem hevdu kom bûn me hevdu dî. Ji xwe berî wê teyarê li mehetê xist, teyarê li alî xeraba jî xist. Hevalekî min xwe gihandibû ew jî ji grûpê mafdar bûn. Dîmen kişandibûn, dîmenê zaroka bûn, dîmenê jinan bûn ew di wê topebaranê çûbû. Ew bi xwe ez rûniştim, ez ez bêmoral mam. Ez û hindek hevalê xwe dîbûn wê çaxê Azad ji xwe ne li wir bû. Em derketin ku em ê herin derbasî bakur bibin. Ji xwe em li rûniştin min ew dîmen dî ez ez û hevalekî xwe em rûniştin em giriyan yani. Hêzir ji xwe li çav li wan dîmenan jî ketim. Got ka em rabin ê min got xwe ez narim. Ez li vir dimînim yani. Azad telefonê min kir min got temam em li vir dimînin. Êvarî me hevdu dî û em li ciyekî li malekê em diciviyan li wê de me hevdu dî û me dest bi karê xwe ji wê mala hanê Me karê xwe dikir. Li wir Azad, li wir we hevdû dî. Piştî wê hevdû dîtinê êdî çûn nema. Ma em bêjin hewldana xwedî derketina li serê kaniyê. Tiştekî li Heysem, li a Heysem zêde bike di mesela mafdar de. Rastê ji xwe pir tişt Heysem qal kir. Em ne ne nêzîkî hevdû bûn. Û biryarek tu biryarek bistînim giştî belkî mesela ez hinekî bi temen mestir bûm ji hevalê xwe giştik benda min bûn. Ez min çûm sînor muandî min dî nû giştik li wir civiyan hinek hevalê me pir bûn dora qederê heft heşt insanî bûn. Hevalkî min derxist alîkî got Azad giştik benda te ne biryarê bistînî bere giştik herin bakur ji me ji me girantir e mesela ji me zehmettir e. Min got temam min got ka Heysem? Got Heysem nizem. Min got tamam hûn herin hûn herin ez ê dayî we bibînim. Li wir min bi Heysem re iştexilîm. Heysem got ez li serê kanê me. Min got ji xwe ez bawerim sed sedî min têm serê kanê tu ji xwe tu hevalê min î yanî. Û wilo me dest bi karê mafdar kir. Bes dixwazim tişkî zêde bikim ji bo mafdar. Yanî navê Heysem Hecî tê gotin û Azad Evdikê tê gotin, bes mafdar wek grûbekê kar dikir. Yanî ew grûb jî em giştik navê wan bînin yanî meselen Rodî Seîd hevalekî me bû, merg xebat kir, merg kar kir, ew jî wek me li xwedî li bajêr derket. Salar Bilo, rihê mafdar Salar Bilo ye. Rast ne di wê astê de ye civakî diçû meselê, bes ne Salar Biro ba belkî ew rihê mafdar jî tune ba. Yanî îde mafdar rihê wê hezkirin bi rihê wê hezkirinê Salar Biro ye. Ji xwe Mihemed bû, Mihemed li Hêmis ew ew jî me re bû. Hinek hevalê me çûbûn Bakur, ew jî dîse mafdar re kar dikirin. Yanî mafdar bû wilo bela bû. Mesela hinek li Orfa bûn, hinek li li wê re li Celan Pinar Serêkanê Serxetê bûn. Ê me agahî jî wilo her kes li cihê xwe karê xwe radibû û ji xwe wek Heysem got, Di wê malê de me dest bi mafdar kir û ji xwe mafdar berî wê jî hebû. Bes wek mafdar mafdar serê kanî hat naskirin ew dîtina wata me hevdû dî ez li alîkî bûm, Heysem li alîkî bû, Salar li alîkî bû, Mihemed li alîkî bû, Rodî li alîkî bû. Êvarê em civiyan û me dest bi xebata mafdar serê kanî kir. Belê. Di wê navberê de Heysem yanî mesele gelek 100% ana bîranînên êşbar, bîranînên ku mirovan yanî mirov dibîne û bi taybetî jî dike lîkên şer de. Di wê navberê de yanî pirsek pir giring e, mesela ma xelk çima em bêjin koçberbûn ji tirsê û di şer de jî mirov yanî rû bi rû li hemberî vê pirsê dimîne. Yek jê em bibêjin mesela jiyanê ji derveyî wê birîn in, ji derveyî wê şehadet e, ji derveyî bajar wêran dibe. Yanî ev giş dibin serencama şerekî. Ê we we biryar stendiyê. Lê bi vê biryarê re ji derveyî mesela ragihandinê û mesela mafdar we çi din dikir? Yanî 24 saetan mirov dikare wî karî bike. Ji xwe yek li ser vê bisekine. Wextêk em yek biryar stand û dikil li bajêr bimîne, ji xwe ew bi xwe xwedî li bajarê xwe derketî. Yani mirinê jî di ber çavê xwe. Ji xwe vegera a şerê roja destpêkê bû. Roja destpêkê şer di navbera YPK'ê û ev komana de derket. Ji xwe em wek em fêr bûbûn teyare wextêk lê dixist em derdiketin ber sînor. Ber sînor teyare lê dixist ew agahî dihat got teyare tê ew heft deqe bû em derdiketin dervî bajêr. Piştre teyarê lê dixist du saet me re hebû em derbas dibûn me ew diçû dîmen wêne digirtin em dîsa derdiketin ber sînor. Lê wexta şerê destpêkê çêbû di orta YPK û ev komana de em dîsa jî wek berê em derketin ber sînor. Em derketin ber sînor lê em bi şaştiyekê hisiyan. Ev ne teyare ye. Fîşek hene, qenas hene, tu derketiyî çolekê. Em li wê çolê man em ji xwe fîşek ji alî xiraba de dihat. Em di newalekê de bûn. Di newalekê de me xwe veşartî heta dinya tarî bû. Em bêtirî 50 heta 100 însan hebû teqrîben di wê di wê newalê de. Zêdetir zêdetir jî hebûn. Ew biryar girtin ku em ê herin Alî Elok. Alî Elok ji xwe çend 5-6 kîlometr rojhilatî Serêkaniyê. Em dîsa tenê vegeriyan hundirê bajêr. Ez ne ji ino kêmaniyek ji wan kesan e, her însanek biryarek xwe serdî. Em dema em şev vegeriyan em nizan çil pêşiya me yî jî. Heta şehadet jî yek dayî ber çavê xwe ino tu dikê derbas bibî tu nizan kî li pêşiya te yî. Ew bi wî riheyanê em dîsa tev de vegeriyan em. Li bajêr man û me kar kir. Ji derveyî mesele ana alav ji wê çaxê em bibêjin meseleyên teknîkê, meseleyên te dî em bêjin destpêk bû, ne wek ana bû. We çawa meselên çareser dikin ev pirsgirêkana? Xwe tiştek destê me de tune bû. Û heta biryara ragihandinê jî ew biryar wê şevê hat stendin yanî. Me digot em ê çi bikin ji xwe heval hevalê me wek Heysem rojnamevantî xwendiye. Mesela Rodî ew jî xwendibû. Me got temam em ê em ê vî karî bikin. Em vî karî bikin tiştek destê me de tune bû. Ne laptop, ne kemîre, ne tiştek, tiştek qet tiştek tune bû. Ne înternet tiştek ji me tune bû. Ê li vir mesela li wî çaxa miletê serêk anî rastî ê mayî xwedî li hevdu derket. Yani ez ê biçama cem hevalekî min ê bigota tamam telefona xwe min de telefon te dî hinek telefonê paqij hene diqeta wê baş e. Me digot em ê taswîrê bikin kesî ji destê me nedigirt. Yani bi kemîrê hevalê xwe bi Telîfonê hevalê xwe me karê xwe pêşî wilo dest pê kir. Heta hêdî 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 ji xwe şer berdewam bû. Li wir de kamîra ket destê me, kamîrak foto ket destê me, di kamîrê vîdeo ketin destê me. Ew me wilo karê xwe berdewam dikir. Belê. Tiştekî zêdetir bêjim. Ji xwe meselê telefona hinekî kamîra tune bûn. Ew telefonê hinekî paqij yek me ji destê hevalê xwe digirtin. Pirsgirêkek dî ji me derdikeve û pirsgirêkê înternetê û çawa van dîmenê êk te digire têbişîne. Ji xwe înternetek li xetek Tirkî vanê ê heşt wereqa hebû me pêda digirt munawebe bi şev wa heta carna yek didê sibehê em li ser xanî diman heta diçûn. Ê em pir wextêk me dîmen dikişandin jî me digot temam bir kin be. Yanî meselen 20 sanî be ew 30 sanî be ji bo em karibin Zû here. Zû here. Heta em xwe wek kes ser xwe biştexilin meselê montajê min nizanîbû meselê montajê û dîmena dirêj bigire û ka montaj tê qusandin û dîmen bi hev vedibin. Ev vê taliyê em em ser vebûn. Ji xwe ji ber ji ber wê jî carna jî meselen dîmenê şer hebûn me dikişandin me digot bir nîv deqe deqek be ji bo em karibin ev dîmenana rêkinê. Bi bi vî rengî me derbas dikir. Belê belê. Di ji derveyî ragîhandinê yanî em bibêjin di çûn û hatinê de di dan û stendinê de çawa bû? Yanî ya derfet hebû hûn herin hemî cî ya na? Yanî derfet me ji xwe re çêdikir. Yanî derfet meselen qehremantiya hevalê me, îrada hevalê me ew derfet ji me re çêdikir. Ji xwe mafdar Serêkanî her kes wî nas dike wek rûpelek ragihandinê. Di bes yanî çi kar ji me dihat xwestin me dikir. Yanî meselen Di şer de me pir cara xwarin çêdikir. Meselen şer de av nedima, me diçû av dadanî. Meselen şer de birîndar birîndar dibûn, me xwe wan esav dikirin. Yanî di şer de xortin zane kêm mabûn. Xortê mabûn jî xortin qehreman bûn, wek şervan li xwe dinerîn. Ê meselen hewce çi hewce be nedigihiştin wê astê. Ê astekê heta dikane bêje ev xortê mafdar astek wan hebû di aliyê zanebûnê de, di aliyê meselen çi lazim û ne lazim e. Hema çi ciyê vala didîtin ew ciyê vala dadigirtin. Û hema çi diba hata xwestin jî ew karê xwe dikirin yanî. Têdîka meselen dijwar ba ku bi te re derbas bû. Ji xwe Yani di wî şerî de ji ber mesele dirêj bû. Kîlkê dijwar em bêjin roj ne dijwar hebûn. Lê tiştne hene tiştne çêbûn wilo di wek nabêjin mejiyê me re ew dikin. Rojekê şer e. Şer gelkî giran e wê rojê. Ji xwe ê çand û hunera Serêkaniyê jî ez dixwazim ev çanda hunera Serêkaniyê anî moral çêdikirin ji şervana re. Piştî ew morala top ser me de ser ser wê taxê de hatin. Yani ew çaxa teqrîben di robek saetê de 20 hawin li wê taxê tenê ket. Em hînê moral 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 ji nişkê de şervanek hat lawkekî biçûk ser dest wî. Yani texmîn dikim emrî dor şeş salî bû. Kamîra dest me de bû ez Ez sekinîm. Azad li min e rî Heysem bisewirîn tu rojnamevan im. Ez sekinîm carê min nema karîbû bisewiranda. Ji xwe şervana ew keçik lawik bû keçik bû ez nizanim keçik bû. Îsaf kirin ew xwe şehîd ket. Azad dîsa hat cem me. Ino nabe yanî em vî karî rabûne gerek em her tiştî tewsîq jî bikin. Ez mam hinekî dîsa el xwe vegeriyam. Hînê em wan şervan hat zarokek dinê anî. Ji xwe birayê wê keçikê bû. Birayê wê keçikê bû kesek li wê de tune bû. Êgir cebhê şer de bûn û êgil ji xwe jimara şervana jî ne wek niha bû. Azad ew ew lawik îsaf kir rahiştê ji xwe carna Azad radiştê carna Salar bû radiştê ew çaxê min gerek ev halana tewsîq bibit ew çaxa me ev dîmen girtin me sewirandin. Ji ez qala te qala noqteyê bin dijwar kir yek diştexile tiştine bêtir tê tên bala wî carek dijî me min û Azad dîsa jî taban em wek grûp kar dikirin bes cem me mesela hinek henin ê li ser montajê hinek henin ê agahî tanî hinek hebûn ê meydanî bûn. Ez û Azad bi hev re me kamera avêt me got em taswîrê nema dikin. Em rûniştin li cîkî me çay vexwar taban şer jî agahî hat ku kesekî sivîl birîndar bûyî. Ez û Azad bi hev re di wê kêlîkê de me got heger filan ji xwe çaxê Şehîd Ala Ala Qasim bû. Me got heger Ala em teswîrê nema dikin. Ji xwe neh me hevdîtin pê re kiribû. Yanî roja berî bû me hevdîtin pê re kiribû. A di rojê bû şehîd ket. Me kamera avêt me got em nema Ala derket. Ala derket ew bi xwe birîndar bûye ew rakirin nexweşxanê ew jî şehîd ket. Ji xwe ew ew dîsa jî em pê re dîsa jî vegeriyan me got nabe. Rewşek heye, şerek heye, divê em her tiştî tewsîq bikin. Belê. Ji wî alî de Azad hindek tişt hene mesela lê poşman bû çima mûlo nekir. Pir pir yani mesela xwe di şer de kemîret bi çavê te. Ê canê cana pir cara çavê min şaş dibû yani. Min hinek tişt lazim min tasvîr kiriba min nesewirand. Yani cana xewnê de jî tên min yani. Mesela cana tu poşmam dibe mesela carê grûbek hat şerê keşto bû. Hevalekî yepekê ji min got got heval ez dixwazim tu wêneyekê ji min bikirî dîmen bi wêne bi. Min got ez nikanim yanî tarî ye. Vê kev flaşe vê kev cihê me şîfre dibe. Got tamam ken her hundir yanî rastî min nedixwast ez bigirim. Ew endamê YPK'ê roja din şehîd ket. Pir cara di xewnê de ez wî kesî dibînim yanî. Qata çavê kamera bi çavê te tiştê wilo pir Tu dihisi tu şaş bûyî di vir de, di vir de. Bes wek biryarê giştî ez qet ser biryara xwe û xwe û hevalê xwe ez qet poşmam nebûme û ji xwe ez xwe bi hevalê xwe jî serbilind im. Yanî hevalên wek Heysem, hevalên wek Rodî, hevalên wek Salar, hevalên wek Mihemed, wek Xalid, wek Engîn hevalên min ez pir serbilind im wan. Û ji bo pirsa dixwazim a Kêlîkên dijwar. Yanî ew pir kêlîkên dijwar. Bes ew rojekî pir taybet bû. Şerê 14 roja bû, roja 80 bû. Di Heysem got ji xwe endamê çand û huner cîhaz anîn ji bo moral. Ji xwe li şerê serê kanî de ev tişt hebû. Mesela wan digot tekbîr Allahu Ekber me digot zab zab zabê. Muhakakî vî rengî hebû. Ji xwe hawin pir hatin. Beriyê bi rojekê di camiyê de van kirin. Got em sibe hawna davêjin we. Yanî her kes hesabê xwe wilo bike. Ê hawin hatin me cîha Orhan hat. Orhan nizem hevalê me giştî bî nas dikin Orhan dînê serê kanê bû. Orhan hat çekê spî li xwe kiribû. Çûbû ketibû mala hunermend Xidir Silêman. Çekê wî li xwe kiribû çekê daweta wî li takim û gerefiyet û spî û hat. Me digot Orhan war dîlan bike dilê wî tune bû dîlan bike. Ji xwe hawin hatin ew zarok heysem anî ser ziman. Orhan wende bû. Orhan wende bû. Eynî wê mesela zarok Eynî eynî roj de ye. Ji xwe her kes her kes ket hereketê. Orhan wende bû. Li wir ez ve derim û têm, derim û têm, derim û têm ez tenê mam. Hevalê min jî karê xwe dikin bes wek ez tenê mam Tirs ricif ket dilê min. Ricif ket dilê min, min li destê xwe nerî, min dî wilo mûyê wê wilo rabûyê, tirsekî wilo ecêb hat. Min berê xwe perwerde kiribû, qata tirs hebe destê xwe wilo bikim, wilo bikim, ez dîsa birevim. Ez qata çûm, birîndar pir bûn wê roja. Yanî rojekî rastî rojekî taybet bû di wî şerî 14 roja de. Dora heşt hevalên YPK'ê birîndar bûn. Heval Serhed di wê rojê de şehîd ket, Serhed Qamişlo. Orhan, me nema Orhan dî. Ez gihiştim cebhê, cebha herî pêş. Min dî endamek YPG'ê derket Mistefa min dî hê ser çavî tê. Min got Mistefa çima digirî? Got bi her hal. Got em şikestin. Got em şikestin ez jî giriyam. Ez giriyam ez vegeriyam min dî ji mir dibên Orhan jî şehîd ketî. Orhan çawa şehîd ketiye? Şerê herî dijwar li serê kanê li aliyê bakur bû. Yanî aliyê aliyê em jê dibên xeraba. Şerê herî dijwar li wir çêbû. Orhan li wir ji şer derdikeve ji hawna direve derê ciyê vala. Derê ciyê vala. Ciyê vala qenas wî dibîne. Gor dayê me fehm kirî cara pêşê xwe de qenas lê dixîn hîna wî xwîna wî germ e xebera dide. Xebera ji wan re dide. A di diya lê dikeve pir dêş e. Dêşe û ji xwe gotina wî dibe heval. Heval û dikeve erdê. Li wir ez vedigerim, ez Heysem dibînim. Ez dibînim Heysem meş em vegerin aha. Heysem wilo eşkî ji mir dibê ez venagerim. Ez dibînim Heysem lazim em vegerin yanî. Heysem dibê ez venagerim. Ez bi zorê Heysem dibim û êvarê jî yanî em kwata vedigerin em dibên em di wî cebhê de şikestine. Em ser wî esasî tên. Êvarê dîsa ez û Heysem vedigerin tenê Dîsa li cebhê radikevin em nizanin kî serketî kî serneketî yanî. Ew rojekî taybet bû ji xwe şerê gund jî pir yanî dijwarî pir bû rastî. Heysem hetanî kîjan em behsa van wilo dîmenên wilo trajedî hinekî em ê biguherin. Çimkî ez ê pirsek wisa bikim. Heya kîjan dereceyê hûn bi xwe wilo rehet bûn di pirsa ragihandinê de. Di şerê Serêkaniyê din behs bikin. Ji xwe piştî wê te dî em bêjin mesela ragihandinê berdewam û û û li ser eniyên şer û em bêjin çûyîna te û em bê raporên te û xiricira ku heye. Lê di şerê Serêkaniyê de hûn ji karê xwe rehet bûn. Me tişta ku we dixwest we kir. Ez karim vê bêjim. Karê xwe di wextêk me dikir. Yanî wek wek nabêje kêfxweşiyak jî tê de bû. Ev ko kêfxweşiyanê me şikur dikirt. Ev kêfxweşiyanê ji ji şervanê ê ku şer dikir. Yanî ew moralê êg me digirt, me ji şervana rast carna me jî moral belav dikir. Lê ew moralê êg me digirt, me ji şervana digirt. Xortin, keçin, ciwanin. Êg êg di aniyên şer de yanî. Em wextêg wek ez vegerim pêşî biryara mayînê li di bajarê xwe de. Eno xelas ez girêdayim vê xakê ez ji vê ji vir dernakevim yanî heta ez şehîd ketim jî bira ez li vir bimînim û ji xwe min neqlekê qenasekî YPK'ê bi şaştî dikir min şehîd xistiba ji min got ku sibetê li ber kevirê ba min got na ez şehîd ketim jî min li vir min li vir li serê kaniyê veşêrin yanî ew germbûn ew germbûn hebû ew rihê Hevaltiyê di orta grûbê mafdar de rehetiyek dida me bi hêsanî me karê xwe derbas dikiriye. Çi xwe astengî hebana jî me bi rehetî derbas kir. Bêtir êm ez dibêjim astengî hebûn, astengiyê teknîkê hebûn. Zêdeyî wê wek mafdar, wek rihê mafdar ew astengî tune bûn pêşiya me. Piştî em bêjin kamîra çêbûn û em bêjin ew mesele hinekî hêsantir dibe lê na pirsa min yanî di mesela arşîvkirinê de bi xwe yanî ji xwe ew erk bû heta kîjan radeyê mebesta min hat arşîvkirin. Ji xwe yanî gelek dîmen derdiketin yek ji wan jî mesela mesela mafdar bûne. Mafdar bi xwe Erşîfê wê yek derketî rûpela ji xwe qenewata geleka jê dibir. Ez bê belkî 20 ji sedî êg hatî weşandin. 20 25 belkî kêmtirî vê vê nisbê bi. Lê êdî me erşifandî wek mafdar projê me yê pêşerojê hene. Belkî em hîna me yê tê de biştexin belkî em Filmekî ew zêde dî filmekî jî belkî filmekî dirêj jê çêdibin. Ev wek projeyek me ji xwe re danî wek grûpê mafdar û pêşerojê demê bikin. Yanî heyî erşîf. Û Azad di mesela yanî çawa ji te re bibêjim? Ez dixwazim tişkî ji bo erşîv zêde bikim ez kenim. Baş, ka bêj. Yanî meselen hevalên min min got Heysem Rodî ragihandin xwendibûn. Ez meselen ji berê de ez sînema hez dikim. Yanî qata me dest bi karê xwe kir min mejîkî tewsîqî, mejîkî tescîlî min ew kar kir. Rast Heysem dibê 20% derketî na. Sedî yanî ne zêdeyî 50 derketî. Ema ê dinê giştik wek tewsîq giştik erşîfekî pir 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 yanî pir û pir giran e jî. Yanî cem me heye ji xwe pêşerojê jî ew bi roja kulo heye. Eno em ka belgefilmekê çêkin ya pir belgefilma çêkin. Yanî meselen hevalê min jî di vê meseleyê de em hinekî dikevin nîqaşê. Yanî hevalê min giştik dibê em anha dest pê bikin. Divê em anha dest pê bikin. Hinek hene lazim em dîtina çêkin ji bo dîmenên nû bin, zengîntir bi filmê me. Ez dibim hîna zû yî yanî ev heta em bi hevdû re rûn li hevdû bikin em ê dest bi vî karî bikin. Yanî ew te ew tewsîq giştik ew tescîla me kiriye em ê giştik bikin belgefilmek. Yanî şerê serê kanî û dervî yanî tiştê di hundirê serê kanî di sal û nîvekê de çi çêbûye di sal emrê mavdar ew di sal bû. Di va di salana çi di hundirê serê kanê çêbûye Alîkî de şer, di alîkî de jiyana sivîl. Em bikin belge. Yani jixwe ev mesela a jiyana sivîl bi xwe jî ew jî giring yani lê di xetên duyemîn dû sêyemîn dû em dibêjin li wir em bê şêweyê danûstendina insana ra bûn û rûştina insana di hundirê şer de derûn û psîkolojiya insana zarok hene, jin hene, nexweş hene. Yani ev vana jî giş yani pirsên ragihandinên duakê dîka dibin. Ji xwe ez behsa vê bikim. Carna jê mesela em li cebhê şer bûn, li pêşî bûn, me dîmenê xwe digirtin, me hawin pir dihatin, me digot niha meselen belkî milet li dû me nema bû. Em dihatin jinek li ber derê xwe rûniştî qehwe daniyê, qehwa xwe vedixwe. Ew hinek rûniştine ji xwe re diştexilin yek jî ê li ber dikana xwe rûniştî. Ji xwe tecribe yanî ji destpêkê wextê belkî Azad anî ziman şerê Serêkaniyê hîn berî YPK derbasî ser xeta şer bibe. Di rojekê de Serêkaniyê vala bû. Vala bû tenê 28 xort ê xortê xeraba mabûn. YPK li alîkî bû li Hazê Sînaa li alî vî alî bû û li mehetê jî belkî hinek çend kes mabûn yani. Wek tecribe çêbû. Ev tecribe jî ji ji serkeftina çêbû. Yanî bû bawerî hêzek wek YPG dibe milet vedigere. Ji ber ji xwe di şerê 14 roja de milet baş vegeriya bû. Yani nisbak pir baş ji xelkên xeraba mewcûd bûn li malê xwe de mewcûd bûn. Di wî şerê gişî de malê xwe de mabûn. Ana çawayî mesele vegera xelkê kes mayî li derve. Ha gelek mane. Li bakur. Gelek mane li bakur mane ew koçberiya çû Ewropa gelek çûne. Bes tevlî wilo jî serê kanî tije yanî ana te her malekê îcar bigere tu nabîne. Êdî ji ber yanî ez çend carkî ez hatim pir qerebalix bû. Ew çima çi wilo çêbû? Meselen serê kanê miletê feqîr bûn. Berê koçber bûn çûbûn Helebê û Şamê. Ê piştî ev şerê dijwar û ev pirsgirêka li Sûrî çêbûye giştik vegeriyan serê kanî. Ê gelek ji wan derketin. Ê bes gelek şûna wan jî ketin. Xencî wilo jî ji xwe Rojava cîkî yanî rewşa emnî baş e her kes tê malê xwe tîne yanî ji reqê tên ji Minbicê tên ji her derê tên Serêkanî jî û taybetiya Serêkanî çi heye ji ser bajarê dinê ji berê de digotin digot tu xerîb î tu wer Serêkanî tu bi xerîbbûnê nahese. Di pirsa a ragihandinê û rojnamegeriyê de heysen yanî heta kîjan radeyê mirov Pêwîst e girêdayî rastiyê be. Di bûyerê de, di rûdanê de, di pêşkêşkirinê de, di dîmenê de, di gotinê de. Yanî yan jî mesen tiştek heyî navê berjewendiyê, navê mesen berjewendiya vê vî bajarî, a vî miletî, a vê neteweyî tiştekî wisa mirov dikare. Ji xwe berî em bên vê de jî qala mafdar bû ez dixwazim dîsa dubare bikim. Mafdar halek bû, zahîrek bû. Berê çênebûyî û ez bawer nakim di pêşerojê de çêbibe ino kesnî sîvîl bin, ne şervan bin, karê ragihandinê nekiribin, vî karî tewsîq bikin. Ez bawer nakim ev hale vegere. Ji ber wek em dizanin meseleyê ragihandinê giş girêdayî. Yanî girêdayî siyasetekê bi girêdayî tiştekî be ev tişkî cuda ye ez naxwazim derbasî wê mijarê bibim. Lê ez dibêm her bajarekî de yanî li Serêkaniyê şer û carna jê me piştî jî ku Serêkaniyê rizgar bû û îşî teqrîben 20 kîlometr DAIŞ dûrî bajêr ket. Carna jê me nîqaş dikir me digot no wê çaxê ji xwe şerê Kobanê dest pê kiribû. Em di wê tewequê de bûn me digot no mafdar ê li her derê çêbibe. Yanî li Kobanê belkî çêbibe, li Efrînê çêbibe, li bajarên dinê çêbibe. Lê ew hala ku mafdar bi xwe bi xwe vî karî re nehat dubarekirin. Lê gerek gerek Ez bêm baweriya min de rojnamevan girêdayî bi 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 pirsgirêka. Belê. Têkiliya we bi derdorê re çawa bû wê çaxê? Mesela hêdî hêdî ew qada a ragihandinê berfireh dibû û ajans çi çi em bêjin ên Kurda çin ên Ereba çi ê derve têkiliya we çawa bû li wir? Yanî ji ber te dî em bêjin wek dibêjî cîkî germ bû Serêkaniyê. Yanî şerê Serêkanî de Ca piştre ji xwe DAIŞ jî derbasî ser xetê dibe. Cebhet Nasra ji xwe Serêkanî şerê pêşiyê bû taybet bû. Mesela 83 ketîba êrîşî Serêkanî kir her ketîba girêdanek wê bi şiklekî hebû. Bigurî. Her ragihandin li me digeriya û dixwast mer biştexile. Me ji wan re digot, me digot tamam em em ê alîkar bin were bes em dixwazin hûn rastiyê derxînin. Digot tamam rastî vîdeo hebe, suret hebe em ê derxînin. Me digot em çi bêjin em ê dîmenekê wêneyekê ji wer bişînin ser wê rastiyê. Digot na em dernaxînin. Yanî mesela tê bîra min Sky News mer diştexilî, mesela Erebiyê bû, ê Cezîrê bûn, BBC bû, nema tê bîra min rastî pir mer diştexilî. Bes a me em bên a mehellî, a mehellî ji xwe wê çaxê nû ava dibû. Nû ava dibû. Yanî mesela Şerê 14 roja de mesela berê mesela ronahî hebû jî hevalên me ê ronahî jî xebat dikirin li dervî bajêr bûn. Li dervî bajêr bûn. Kengî ketin bajêr kata mesela Ferhat Şamî hat ew ew jî tevlî şer bû. Di wê demê de ji xwe anha ragihandin ecêb çêbûye. Mesela bi seda wekala çêbûye. Ê wî çaxa tune bû. Yani serêkanî wek mafdar hebû û wek ajansa Hawarê hebû û wek ronahî hebû. Dervî wê ê Ewropî dihatin, ê ecnebî dihatin, ê qenewatê derve dihatin. Me me ev tişt dît yanî zêdeyî wê tiştek tune bû yanî. Di ji bilî yanî piştî em bêjin serê kaniyê we nexwest hûn bi xwe wê ezmûnê yanî li cihekî din dest pê bikin yan hûn li wir hazir bin. Mesela em bêjin yan em bêjin tişkî dijî heyî îca her yek piştî rizgarkirina Serêkaniyê her yek belkî îca ji grûpa mafdar ha her yek belkî îca tiştekî xwe mijûl dibe. Wilo jî heyî yan? Ji xwe ez dixwazim vê bêjim ew bi xwe şerê Serêkaniyê giştik roja derbasbûna wan heta roja dûrxistina wan ji bajêr Ez bê qey salek kêm rojekê bû. Salek kêm rojek di Serêkaniyê de man. Carna jê ez ji xwe em grûp bûn carna jê me wilo çî dikir. Ez teqrîben carekê du meha ez ez neçûbûm malê. Min mal nedîtibû. Ez çûm malê keçikek min biçûk heye. Xwedê bê. Sa. Reviya pêşiya min ji ca xwe dibê dibê mama mama wa apo hat. Ev di mejiyê min de yanî pir her ez her tînim bîra xwe ez kela girî dikev qirka min. Dema şer dûr ket êdî ji xwe wê çaxê me jî biryar em dîsa jî civiyan li hevdu em rûniştin me biryar stand û mafdar divek bisekine. Ji xwe wê çaxê me dîsa jî li ser rûpelê me wek beyanek dirêj nivîsand û me ser rûpelê derxist û me weşand. Ino her kesê îja bi jiyana xwe bi mijûl bibe. Wek me me wezîfa xwe bi kar aniye wê mebestê. Nêzîkî vê vê vê. Di mesela têkiliya a a û we yanî em behsa sivîla dikin ne grûpek sivîl têkiliya we meselen li eniyên şer bi şervanan re meselen hevaltî çêdibû hevaltiya. Hevaltiya yanî şexsî em bêjin take kesane. Hinek hebûn mesela cana me ro aciz dikin, hinek me ro ji wan hez dikin, hinek hinek wî awayî lê yanî hebûna hebûna ew çavê te behs nekir wî çavî bi xwe dikare moralek be. Yanî ku ev em bêjin berxwedanî yan jî mêrxasî vala naçe, dibi dîmen. Ji bo yî nifşa, ji bo yî dinyayê, ji bo yî tiştekî wisa hebû. Min dikarim yanî munaqeşe bike. Ne çawa? Ji xwe meselen ji xwe me ragihandin wilo da ber çav. Ragihandin serê kanî şerekî dijwar çêdibe, mewqifê me xuya ye, em vî em jî wek şervana şer dikin. Fe mesela me çawa dikir em çûn cem grûb yanî di cebhê de jî rastî heye yan jî rastî tiştek tune yani. Yanî orta te û şehadetê çend gav in yanî. Rastiya herî mezin jî em cebhê de me didît. Mesela me çû me çawa dikir em ê biçiyana mesela grûbê ev grûbê cebhê. Mê hinek tişt rê wan bidana ji bo moralê wan bilind bibe ji bo hestê wan wî dayî. Dayî me dîmen ji wan re digirtin. Me dîmen ji wan re digirtin me digot wilo biherikin ya wilo dervî şer yanî yanî mesela şer tune ba. Me ji wan re çi kir roja dinê jî me hem diweşand û me hem dîsa çûn cem wan me rê wan dida. Û ji xwe hevaltiya herî xweş herî xweş herî xweş li cebhê çêbû. Dervî cebhê jî ez yeqîn nakim rastiya a cebhê tu jî bibîne. Ji xwe meselen berê min xebata wek murasil herbî ez her demê cebhê de bûm meselen pir kêfa yanî ez pir kêfxweş dibûm ez pir moral dibûm ez pir nêzîkî rastiyê dibûm rastiya ez jiyana xwe de lê digeriyam. Dema ku heta şer hat sekinandin yanî şer nesekinî şer dûr ket me karê xwe sekinand ez tevlî xebata civakê bûm pir zehmetî yanî yanî muqarene di orta herdiya de nav. Belê Heysem eynî pirsê di mesela têkiliyê de danûstendinê de germahiyê de acizbûnê de yanî yanî gelek cara wexta behsa şervana dikin hema yanî em gelek aliyên nazikî, xweşikî, hestiyar wilo em tenê hema yanî em bêjin şer dikin jiyana wayî a yanî behs kir bê şer tune bû wê çaxê. Wê çaxê jî mesela dîmenên pir xweşik dikare bên zeftkirin. Erê ji xwe meselê wilo di ji xwe wextê behsa şerê gund bibe Ev bêtir hala wê a şerê bajar bû. Ji xwe ev azad bêtir dikare biştexile ji ber çend mehê ew pênc meh şeş mehê ê ku şer li gunda bû ji xwe azad li bajar nedima. Ew bi xwe li eniya şer dima. Li wir radiket raketin xwarin vexwarina wî giş li cebhe bû. Yek carna em jî meselen bi ro ez diçûm ez bi şev vedigeriyam. Em ez û hevalê xwe em grûp me eyar dikir ez û filan îro em ê herin sibe filan û filan ew ê herin. Lê Azad wek timî ew li wir bû ji ber wê jî ez bêm ew karir bêtir behsa wê bike lê zêdetir meselen carna jî em diçûn şer tineyê. Şer tineyê agir vê dixistin meselen agir vê dixistin ew stranekî bêjin ew stran jî dîsa ji bo moral bû. Yanî wan moral dida me me jî moral dida. Moral dayina me bi wî dîmenê ê ku me derdixist. Di navî çiyê ên ji derve de hatin xwe digihandin eniyên şer. Eger rojnamevan bin yan jî ajans bin yan jî. Yanî na. Meselen qata ew şerê şer tune. Xwe diparêzin. Erê rast meselen qata şer tune bi kar bes qenas ma qenas bi kar tên ji xwe dihatin kêm dihatin. Ema qata şer ba şerê wilo tu bêje na na xwe nedidan pêş. Dervî em bêjin ê hawarê û ji xwe dervî yanî qehremanek hebe di vê rûnşikandinê em qala wî bikin di aliyê rojnamevantiya ragihandina şer de Ferhadê Şamî yek wî tîne bîra xwe û slavên germ jê dişîne yanî ew kêr ji xwe şerê Kobanê jî hazir bû. Şerê Serê Kanê jî çavê me dişkenand me digot kesek wek me nare pêş em biçene kur ew li pêşiya me bû. Ema na egencî kesin li ser Bestan te carna mesela nik ajans hene ji xwe asan qedexeyî diherin xetên pêşîn yani wê bikarin xeta duyemîn e. Ême em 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 fê em ho bûbûn. Yani em hoyî şer bûn em ho bûn çawa xwe biparêzin jî. Ji ber wê jî me bajar jî em em qorzî ma qorziyê bajar gişî nas dikin. Lê meselê wek rojnamevanên biyanî ez dibim belkî wextêk şer giran bi Ji bo ewlehiya wan YPG jî wan derbas nedikir. Lê wekî dê meselen wan derbas dikirin lê xeta a şer gelkî giran ba hawin pir dihat ji ber sedemên ewlehiyê carna me jî ji me re digotin jî digot veger. Ne? Yanî qedexe bû. Ne qedexe bûn. Ji ber sedemên ewlehiyê bû. Erê erê ji bo ewlehiyê yanî dibû qedexe yanî çê nabe tu bê bê de. Ji ber xeter û dikare metirsî hebe, kuştin hebe. Birîn. Tiştî bêjim hîna mesela aniha her tişt bi rêxistin bûyî. Şerê Serêkanî hîna ev rêxistinî û vî rengî tune bû. Yanî mesela rojaman van bihata kanibû derbas ba. Kanibû derbas ba. Çima bajar vekirî bû yanî. Ez dixwazim tişkî din bînim mesela qala Heysem tiştek anî bîra min. Heysem tirsek hey te diparêze. Ew tirsa me diparast me baş bikar dananî. Cîk hey lazim em birevin çel mitle mitre lazim em birevin. Ya me got Heysem kî direviya me wî tisewirand. Heysem çel mitre riviyay nigê wî nexuyayî. Reqem qiyasî hetimandî ê sed mitrî. Çend sanî? Çel mitir di di sanî û nîv de. Yani reqem qiyasî jî hetimandî. Ji tirsa rifiriyayî. Ew tirsa ku me diparast rastî. Ew tirsa parastin. Ji ber ji ber wê jî yani me ev mesela anê Carna jê rastî el wî dîmenî dinerim ez li xwe ecêbmayî dimînim û hinekî laşê min giran e jî lê çawa min ev reva hinê kir ez jî nizanim. Lê ew Xezalî. Na Xezalî bû, Xezalî xurtir bû. Lê wisa ye ew ew got tirsa a mirov mirov diparêze. Ne? Yanî ew dikare rola xwe hebe rastî. Di tişkî dijî azad di navbera Xelk, xelk. Yanî ana hinek hene derneketin. Ne? Ew xelkana yani em behsa wan xelkan bikin. Wan çawa mesela xwe diparast, helwesta wan çi bû, di wan kêlîkên em dibêjin ku şer û ku xeter e, ku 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 ku. Mesela tax hebû, kolan hebûn. Rast mesela ew hatine yanî tewsîq kirin hatine tewsîq kirin. Şerê Serêkanî qata dest pê kir kesek nema hêdî hêdî bawerî hat stendin ji YPKê û YPKê naş kir. Milet vegeriya. Ê milet vegeriya me pir şehîd danîn bi şehîdin sivîl biha wina. Yanî şer bi xwe hişt ev milet mekanîzya wî parastinê wer şolandin. Yanî hêdî hêdî bû ser bû fêr bûn bû çanda wan yanî mesela qata hawan tê dibê wilo wilo bikin. Mesela qata şêlka tê dibê wilo wilo bikin yanî bûn bûn sîlaha ji hevdû derdixînin. Mesela zarokê çûk digo Dengek hat min dît divê ev hewn divê ev ne hewn ev dengê şêlkayî. Yani ev çandek vî rengî xwe bajarê şer de ev çand derdikeve. Xwazim zêde bikim wek yerekî hinekî wilo aniya şer ser ev mesela ino sivîl çawa xwe parêzin êm ez dibêm her sivîlek li wê de mabû wek şervanekî bû. Ez ji cebhê vedigerim ez bînim Zilamekî bi emr mezin e sekinî ji xwe apê azad e. Çifte di destî wî de ye. Ya min got apo tu çi dikî li vir? Got ya got ez tişkî ji te re bêjim got ji hevalê xwe re bêje ji Azad re bêje birê bihêle ez herim cebhê. Min got ê her çi ê got ma ez derbas bim ji xwe re çend DAIŞ'a bikujim ez vegerim. Yanî ev her sivîlek mabû wek wek şervanekî mabû. Rast ne di cebha pêş di şer de bû lê wek şervanekî mabû. Lê biryara xwe stendibû yanî dev ji bajarê xwe bernadibû wê biparêzî û bi her hal ez pir kêfxweş bûm ji serê kaniyê heta nîvir bi rastî te dî ê me jî wê çaxê em li derveyî welêt bûn û ew dîmen wexta ku me didî îca bi hestên xwe yî dûrbûnê û penaberiyê û em bêjin wêrankirina bajarekî ku di hişê me de û zaroktiya me de û bi ji ber vê yekê ji min re jî pir balkêş bû ku hûn wan bîranînan bi temaşevanan re parve bikin. Her kes jî bikaribe yanî di van kêlîkên wisa bizanibin ku hindek di paş perdeyan de hindek gelek cara rûbirûyî mirinê mane lê dîsa jî dev ji bajarê xwe bernedane û ew bajar kirine erşîf ji bo nifşên bê. Spas ji bo we, ji bo westana we, ji serê kaniyê hetanî Qamişloyê. Ez ê bi navê we û bi navê xwe xatirekî pir germ ji bîner û temaşevana jî bixwazim. Rojnamevan Heysem Hecî û rojnamevan û sînemager ez bêjim. Azad Evdikê spasiyek pir germ ji bo yî temaşekirina we. Hetanî heftiya bê em dîsa hev bibînin. Hûn di xêr û xweşiyê de mînin şev xweş. Di şeva hicranê de. Min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.